Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 15 Cotmehê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Duran Kalkan got, Divê her kes rast rûne rast biaxife. Endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan Duran Kalkan di Medya Haber TV de axivî û got, Divê em pirsgirêka Kurd û pêvajoya çareseriyê wekî xwestin nexwestin neynin ziman. Yên dijber jî hene, yên dilxwaz jî hene. Karekî qirêj dikin. Şer, dîktatorî, zext, zilm, xwînê û rantê dixwazin. Nefêmkirinê daynin aliyekî, li hemberî Rêber Apo bi her awayî xebatên dijber didin meşandin, heqaretê dikin. Tiştên ku li cîhanê tu kes nikare bike Rêber Apo kir. Bi xwe jî got, Rêxistina ku cîhan jî bihatana nikarîbû wê paşve bibe, min biryara fesihkirina wê da. NATO ji Hezîrana 1985 û vir ve li hemberî gerîlayên pkk şer dike. 40 sal in tevgera me berxwe dide. Divê ev rastî were fêmkirin û teqdîr hebe. Tecrûbeyên berê hene. Sîstema ku gelên li welêt kirine rihkehê nikare demokrasî, edaletê bîne, hiqûqê serdest bike. Di tecrîda Îmraliyê de jî tu guhertin çênebûye. Salek di ser gotinên Dewlet Bahçelî re derbas bûn lê tiştek çênebûye. Rêber Apo gav avêtin, însiyatîf girt ser milê xwe, pkk û gelê Kurd gavên dîrokî avêtin. Ruxmî vê yekê jî di aliyê dewlet û desthilatdariyê de guhertinek tune ye. Dewlet Bahçelî beriya hefteyekê axifî û gotinên xwe yên ku digot bila bê li meclîsê biaxife, li Enqereyê siyasetê bike jî bîr kirine. Dibêje bila li Îmraliyê weke rehîne bimîne û pêvajoyê bi rê ve bibe. Bila bang li Rojava bike. Ma kesek di rewşa rehîne de dikare çi bike? Ma di bin sîstema îşkence û tecrîda li Îmraliyê de dikare çi bike? Salek di ser de derbas bû. Ma Bahçelî pêwîstiyên gotinên xwe bi cih anî? Na. Bawer dike ku eger gotina rêberê damezrîner bikaribe wê rêbertî bixapîne. Rêber Apo got ez ne dixapînim û ne jî têm xapandin. Divê her kes rast rûne, rast biaxife. Bi vî awayî ev kar nameşe. Bi lîstik û hîleyan kes naxape. Kalkan got ku artêşê di teyakûzê de digirin. Zimanê xwe yê dijminatî û kîndar neguhertine. Bi vî rengî aştî çênabe, demokrasî nayê, çareserî jî çênabe. Nêzîkatiyên akp û MHP rê li ber xirabiyê vedikin. Sozên xwe bi cih neanîn. Ev jî dide xuyakirin ku niyet tine ye, ditirsin. Rantxwar ji vê rewşê sûdê digirin û her cûre heqaretê dikin. Desthilatdarî jî dev ji zîhniyet û siyaseta înkar û qirkirina Kurdan bernedaye. Hebûna Kurdan nas nake. Ji Kurdan re dibêje Kurd qala mafê Kurdan nake û hebûna pirsgirêka Kurd qebûl nakin. Komîsyon heye, diaxifin û mijûl dikin. Yanî tiştekî ne diyar heye. Ev jî bandorê li tevahiya Kurdan dike. Ti kes nikare ji bilî azadiya Rêber Apo şervanekî jî ji çiyê daxîne. Hevseroka KESK'ê, Ev meş hem ji bo mafê me ye hem jî ji bo aştiyê ye. Kesk ji bo kedkarên ji aliyê hikûmetê ve bi bernameyên ji kar hatine avêtin dîse werin ser karên xwe ji Amedê heya bi Enqerê dest bi meşê kirin. Meşa ku sêzdehê Cotmehê ji Amedê dest pê kir di hevdehê Cotmehê de wê li ber meclîsê bi dawî bibe. Hevseroka KESK'ê Ayfer Koçak qala armancên meşê kir û got, Beriya fermanên taybet ku bi qanûnan ve têne girêdan, li welêt pirsgirêk hebûn, lê mirovên dikarîbûn li maf lê mirovan dikarîbûn li mafê xwe bipirsin. Fermanên siyasî rê li mafê mirovan girtine. Li vî welatî ti carî standartên demokrasiyê çênebûne. Bi taybetî sala 2016 an de demokrasî bi temamî hate betalkirin, edalet nema û bêhiqûqî serdest bûye. Li bajarên Kurdan polîtîkayên qeyûm yên li dijî şaredariyên HDP'ê girantir bûye. Karker, kedkar ber xizaniyê ve diçin û heta niha 4800 endamên me ji kar hatine dûrxistin. Nêzî nîvê hevalên me ên teqawit jî mehkûmî sînorên birçîbûnê hatine kirin. Piraniya xebatkaran jî hewl didin jiyana xwe ji mûçeyan kêmtirîn bikin. Ayfer Koçakerî de got, Em bi vê meşê ne tenê daxwaza radestkirina wezîfeya hevalên xwe yê ku bi fermanan fermanên taybet hatine dûrkirin dikin. Em dixwazin ji nû ve avakirina demokrasiya li vî welatî bikin. Em dibêjin ku divê aştî di navbera gelan de ava bibe. Ji ber ku li ciyê ku gel nebe şer ji holê ranabe hingê qadeke din a şer timî ava dibe. Kadrî Bagdû li ser gora xwe hate bîranîn. Belavkarê Rojnameya Azadiya Welat Kadrî Bagdû di çardehê Cotmeha 2014 an de li navçeya Edene Seyhanê li taxa Ova rojname belav kir, ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hat şehîdkirin. Bagdû sala yanzdemîn ya şehîdkirinê de li ser gora wî ya li goristana Küçük Boyayê hat bîranîn. Hevserokê Komeleya Rojnamevanên Dîcle û Firatê DFG Kesîre Önal û Selman Çîçek, xebatkarên çapemeniyê, malbata Bagdû, endamên Akay Der û gelek kes tevlî bîranînê bûn. Piştî rêzgirtinê hevserokê DFG Selman Çîçek axivî û got, Kujer hê jî nehatine girtin. Hîna jî rojnamevan têne kuştin. Mînaka herî dawî kuştina Hakan Tosun e û di dehê cotmehê de li Esenyurtê rastî êrişê hat û hate kuştin. Eger şehîdkirina Bagdû bihatana ronîkirin, kujer hatibana girtin û cezakirin, îro Hakan jî nedihate şehîdkirin. Desthilatdarî di cinayetên li dijî rojnamevanan de bêdeng dimîne, kujeran vedişêne. Divê neyê jibîrkirin ku heqîqet nayê veşartin. Heta ku kujer bên girtin û cezakirin em ê li pey heqîqetê bin. Hevjîna Bagdû Şemsê Bagdû jî spasiya her kesên hatin ser gorê kir û wiha got, Heta nefesa xwe ya dawî em ê tekoşîna şehîdên xwe bidomînin. Tekoşîna Musa Anter û hevalên wî tekoşîna me ye. Endama Meclisa Dayikên Aştiyê Supuye Bayav û Hevseroka Dem Partiya Bajêr Seyfettîn Aydemir jî axifin û gotin, Xebatkarên çapemeniya azad li pey heqîqetê ne û dibine armanca desthilatdariyê. Piştre dua hatin kirin û gul danîn ser gora Bagdû. Şêniyên Qamişloyê destnîşan kirin ku hikûmeta veguhez a Sûriyê bi kiryarên li dijî pêkhateyan û girtina rêyan li pêşiya welatiyan mafê sereke binpê dike û gotin tişta dibe tu awayî nayê qebûlkirin. Ême got ev hikûmeta nih bê teban li gor rewşa dinyayê wê texyîrek xweş çêbibe, wê hinkî nerm be, wê hinkî gela himêz bike, eqeliyata wê himêz bike lê bes lilesef şedîd em kiryarên wan dibînin eksî wilo derketiyê yanî ji nîzama berê jî dixwaze xerabtir bike. Yanî wê dinya himberî wî jî derkeve wê milet jî himberî wî derkeve. Îja a rast xwe bixeyirîne ew jî hinkî xwe bixeyirîne heta Karibe gel hemêz bike, gel bi ser xwe dibîne. Hikûmetek xweştir be, hikûmetek zanetir be, hikûmetek yekîtiya milet bajarê Sûriyê gişî bixwaze. Me dî yek hat xerabtir, yek hat bêtir tehde kir, bêtir zilim kir. Milet dûrî hevdû xîne, taîfa dûrî hevdû xîne. Wek dibêjin şerê nav milet zêde bike. Yekîtiya miletê me yê Kurdî bi taîfiyê heme taîfiya ji hevdû destê wan ji hevdû veke. Ne ev hêviya me bû. Ne ev hêviya ku em ji vê hikûmetê bixwazin. Ne ew naxwaze civateke demokratî ava bike. Ji ber ku xwestiba hemiriyê nedigirtin. Teb'an ema ma ku ev hikûmeta me kevin here yeke nû werê siyaseteke baştir û nermtir û xweştir ke ji cemî'ê mujteme' re ne bes ke em kurd tenê em vî tiştî naxwazin. Rastî em dixwest xweştir bê ji me re gava kambaxtir bû û rê jî hemû girtin kesekî nexweş bê kesekî karibê herê cem dektorekî kesekî xwendekar bê tiştek bê rê li ber wa girtîne yanî ev tişt gelkî em zehmetê dibînin û em nexweş dibînin heka karibê ji siyaseta xwe baştir kê û va tiştê ku di heqê însan de dikê nebaşî bikê başî gelkî baş e. Ji bo hikûmeta Şamê a nû piştî hilweşandina nîzama Be'es tiştê ku hikûmeta nû dike, Engî hikmet hikmeta berê dikir wisa hew jî dike. Lêdan, rê girtin, îtîqalat, hîrişkirinî ser gelan mukewînata gelê sahêl, gelê diriz, derê gelê kurd. Heval va hikûmeta nebû îviya gelê Sûriyê. Banga me ji hiqûqil însan re jî ji mujtema'a dewlî re jî heye. Gerek mudexelek ji mujtema'a dewlî jî çêbû. Bafil Talabanî li gel sefîrê Fransayê civiya. Serokê Yekitiya Niştimanê Kurdistan YNKê Bafil Talabanî li navenda Mekteba Siyasî ya li Hewlêrê pêşwaziya sefîrê Fransa yê Iraqê Patrick Fourel kir. Di civînê de li ser avakirina kabîneya nû ya desthilatdariyê, hilbijartin û gelek mijarê din axivîn. Piştî hevdîtinê navenda ragihandina Nivîsgeha Serokatiya YNKê daxuyaniyek da û got, Li ser avakirina kabîneya nû Bafil Talebanî diyar kiriye ku ew li gel avakirina desthilatdariyeke bihêz, xizmetkirin û dadperwer in. Talebanî aniye ziman ku armanca wan zêdekirina aramiyê ye ne têkdan e. Ji bo vê jî wê hemû hewldanên wan wê ji bo vê armancê bên kirin. Têkildarî hilbijartinên li Iraqê jî her du alî li gel wê yekê bûn ku hilbijartinek zelal û di dema xwe de bê kirine. Şandeyên PJAK û Komeleya Zehmetkêşan li hev civiyan. Şandeya PJAK'ê ya ji Hevserok Emîr Kerîmî, cîgira wî Gulan Fehîm, Eylan Çiyako, Rêbwar Dilxwaz pêk tê doh bi beşdariya Komeleya Zehmetkêşan Kurdistanê re civiya. Şande ji aliyê Sekreterê Giştî yê Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê Hewrê Reza Kebî û rêvebirên komeleyê ve hat pêşwazîkirin. Hevdîtin li navenda Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê pêk hat. Rewşa dawî ya çar perçeyên Kurdistanê, Rojhilata Navîn, geşedenên piştî êrişa heftê cotmeyê yên Hamasê, şerê 12 rojan yê Îsraîlê û Îranê hatin gotûbêjkirin. Piştî civînê hate agahiyên ragihandin ku di hemû mijaran de her du alî hem fêmkirin û destnîşan kirin ku ew ê dostaniya hev û zêdekirina nêzikbûna PJAK û Komeleyê Zehmetkêşên Kurdistanê zêde bikin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.